Kê bixwaze berê çavdan bixwaze. Yani مفروض tiştana bên bên mutabakirin û bên ew ronkaya gijmerer bê mere zanibê û mere çay muhasebe bikin. Yani bi rastî zurûfê imkaniyatê wê tetwîr bibin daxwazê. Îro civata me yî Mekteba Îlamî Merkezî bû bi muraslînê mecalisênê mehellî re û hinek îlamiyên me yî taybet. Me civata xwe kir ser wextê xwe axivîn. Em çilo karibûn îlama xwe bitewirînin, çawa karin pêş dibidin vê qonaxa hanê de. Her wiha Serokê Meclisê jî beşekî ji civata me hazir bû û baş axivî li ser vê qonaxa û meclis tê re derbas dibe.